هجمارێک خوێندەکارین لە باژارێ قامشلۆک و di ezmûnên materyalên rêveberiya Xweser de pileyên bilin bi dest xistine dibêjin ew bi xwendina bi zimanê xwe şanazin wê xwendina xwe ya bi zimanê Kurdî berdewam bikin. Ez wek xwendekar pileyek tenê ji min çû negelekî ez jê razî bûm bi rastî lê baş bû yanî dîsa jî baş bû ji yê yekemîn bû. Bi rastî malbata me ev tişt dixwestin û min jî dixwest yanî her dem malbata min digotin bera bi zimanê Kurdî bixwîne bera nû ner zimanekî çima her zimanê erebî zimanekî biyanî zimanekî got ne zimanê me ye ji me wa ji destpêkê dimişand Kurdî û ez jî sal bi sal bêtir pêv hatim girê. Destekî pir xweş e dema ku te here dibistanê tu zimanê xwe biaxive ti kes nû te muhasebe neke wela ileh tê bi zimanekî din biaxive ev tişt pir xweş e. Ji refa pêşdibistanê de heta ana jî ez giştikî bi zimanê Kurdî dixwînim. Ji xwe fêrî zimanên din jî dikir ez di wan jî serkeftî bûm lê her dem dixwest ez zimanê Kurdî diya herî serkeftî bim. Min ji refayekê ji seretayî heta refa xwenî duwazdeh min gişt bi zimanê xwenî Kurdî xwend û min bi dawî kir. Ji xwe zimanê me jî hebûna me ye em ê bi zimanê xwe bixwînin ji bo em zimanê xwe li pêş bixin û ana me di zanîngehê xwe jî bi xêr piştî refa duwazdeh me di zanîngehê xwe jî bi zimanê xwenî Kurdî hebûna mirov zimanê wî ger bi zimanê xwe nexîn wê demê hebûna wî jî tune be. Ez gelekî kêfxweşim me bi zimanê xwe xwend û ez ne tenê kêfxweşim ez şanazim jî. Girêk li cem min tune ku zimanên bê qebûlkirin yan jî neyê qebûlkirin ji ber ez zimanê xwe pîroz dibînim û hebûna min zimanê min û ez zimanê xwe pîroz dibînim yanî zimanên bê qebûlkirin yan jî neyê qebûlkirin ez dev ji zimanê xwe bernadim û tu pirs girêk li cem